Dem baş, ez Mehdî me, perwerdehiya HTML û CSS'ê berdewam e. Ez ê îro behsa paddingan bikim. Di civîna borî de min behsa borderan kir, min got em çawa dikarin borderan çêkin, çawa em dikarin borderan bixemilînin, rengê wan biguherînin û gelek tiştên bi vî rengî ku hûn dikarin vîdeoyê bibînin. Lê ez dixwazim carek din bêjim ku mijara padding, border û margin gelekî nêzî hev in û bi awayekî dişibin hev. Eger bê bîra we di civîna borî de min elementek çêkir û paşê ev element bi awayekî border jê re çêkirin ku bi vî rengî tê xuyakirin. Yanî elementek heye, hinek border min jê re diyar kirine, rengê wan sûr e û li vê derê wek çarçoveya vê tekstê tê xuyakirin. Bi giştî ji vê qalibê re em dikarin bêjin border. Ji bo paddingê jî em dikarin li vê derê tam vê tekstê pêşî hilbijêrin. Niha em dibînin backgrounda teksta me şîn e. Li vê derê di navbera border û rengê şîn de hinek mesafe heye. Ev navber wek padding tê xuyakirin. Padding jî dikare li jor, li jêr, li rast yan jî li çepê were xuyakirin ku em dikarin wê bi rêya stylan lê zêde bikin. Em li vê wêneyê binêrin, li vê derê tekstek me heye ku em dibêjin content yan jî naverok. Paşê me borderek jê re çêkiriye. Ev jî border e ku bi rengê kesk e. Di navbera border û naverokê de valayiyek heye ku em wê wek padding bi nav dikin. Yanî li vê derê teksteka me heye, ev tekst wek naverok yan jî content tê binavkirin. Rengê sor li derdora elementa me wek border yan sinûr tê binavkirin û ev valahî jî wek padding tên binavkirin. Wek mînak li vê derê paddinga jorê heye, paddinga jêr, paddinga rastê û paddinga çepê. Em dîsa dikarin bi riya stylê van paddingan diyar bikin û li gorî wê elementa xwe bixemilînin. Niha em vegerin ser edîtora xwe. Elementa me li vê derê heye. Me border lê zêde kiriye. Niha em dixwazin ku paddingê jî lê zêde bikin. Yani em dixwazin bêjin paddinga me, paddinga jorê, jêrê, rast û çep. Em binivîsin padding, em binivîsin padding top yanî paddinga jor bila 50 pîksel be wek mînak. Em dibînin ku li vê derê ji jor ve mesafe di navbera border û contentê de wisa diyar bû. Ev mesafe, ev paddinga jor e ku me niha lê zêde kir, yanî top. Her wisa em dikarin ji jêr ve jî hinekî paddingê lê zêde bikin. Em bêjin padding bottom bila ev jî 50 pîksel be û ji her du aliyan ve jî em dikarin paddingê lê zêde bikin. Bila paddinga çepê em lê zêde bikin. Bila ev 20 pîksel be wek mînak û paddinga rastê jî bila 20 pîksel be. Bi vê rengê em dikarin teksta xwe li vê derê wisa bixemilînin. Yanî ji her çar aliyan ve em paddingan lê zêde bikin, teksta xwe li gorî dilê xwe bixemilînin. Niha me li elementa xwe padding zêde kir. Yanî li aliyê jor, li jêr, li rast û çepê niha navberek heye ku em dikarin bibînin wek valahiyek li vê derê heye. Her wisa li vî aliyê û li aliyê jor û jêr. Em dikarin bi riya inspectê jî vê yekê bibînin. Li cihekê klîk bikin û li vê derê inspect heye. Inspectê hilbijêrin, rûpelek bi vî rengî vedibe. Ez ê paşê bi berfirehî behsa inspectê ji are bikim, lê niha ji ber ku em dixwazin hinek stylê xwe bibînin, li vê derê elementa ku me style kiriye, em li ser wê bisekinin, rûpelek bi vî rengî vedibe. Em niha li vê derê dikarin naverokê bibînin, yanî contentê bibînin. Paşê ev beş padding e, niha rengê wê kesk e û her wisa em dikarin borderê xwe bibînin ku rengê sor bû. Helbet li vê derê margin jî heye, em ê paşê behsa marginê jî bikin. Em dikarin li ser inspectê jî li vê derê hejmaran kêm zêde bikin. Wek mînak ez niha hejmarê zêde bikim, em dibînin ku ev jî mezin bû. Niha hejmar li vê derê min bila bikim 110, 110 pîksel e. Paddinga aliyê jorê, paddinga jor me kire 110, yan jî paddinga çepê em zêde bikin wek mînak. Em bibînin çawa teksta me tê guhertin, yanî padding zêde dibe û ev navber jî zêde dibe. Carek din em li vê derê dikarin bi hev re bibînin wek mînak ez niha borderê jê paqij dikim, yanî border niha tê de tune. Lê em dikarin paddingê hîn bibînin, yanî border niha tune lê padding heye û padding bi rengê kesk e. Yan jî em paddinga jor jê bibin, em dibînin ku teksta me, elementa me çû jor û li jor jî êdî padding xwe ya nake, ji ber ku me padding li vê derê paqij kiriye. Ev xetek me li ser kişandiye, diyar e ku padding niha tune. Ez dîsa vegerînim, padding çêbû û her wisa border jî li vê derê çêbû. Em inspecta xwe bigirin û biya jî carekê refresh bikin, bila stylên ku me li ser inspectê çêkiribûn jî herin. Dema ku em elementekê terîf dikin, ev beş dibe naverok, ev beş beşa sor dibe border û valahiya di navbera naverok û borderê de jî dibe padding. Heta niha me border nas kirin, paşê jî me padding nas kirin, niha jî em dixwazin marginê nas bikin. Em elementek din jî li vê derê terîf bikin. Niha li vê derê du elementê me hene û di navbera elementan de hinek navber heye. Ev mesafe yan jî valahiya di navbera du elementan de wek margin tê binavkirin. Dibe ku niha hûn ji xwe bipirsin bêjin me hîn margin çênekiriye. Çima di navbera van her du elementan de ev navber, ev mesafe çêbûye? Ji ber ku browser bi xwe bi formeka pêşferz yan jî default xwe marginekê çêdike. Yanî ev margina ku li vê derê çêbûye, ew mesafeya ku di navbera van elementan de çêbûye, defaulta browserê ye. Yanî browserê ev tişt çêkiriye. Lê em dikarin wê jê bibin, em bibînin. Em dikarin marginê li vê derê hilbijêrin û em bêjin 0. Niha em dibînin ku her du element bi hev ve zeliqîn. Em dikarin helbet marginê li gorî dîzayna xwe û pêwîstiya xwe biguherînin. Wek mînak em dixwazin ev du element ji hev dûr kevin. Wek mînak em dixwazin 50 pîksel be. Li vê derê em binêrin navbera du elementan hinek mesafe zêdetir çêbû. Li gorî vê marginê êdî em dikarin wê mesafeyê biguherînin û kontrol bikin. Em dikarin marginê jî di nava inspectê de bibînin. Dîsa em carek din li vê derê inspectê hilbijêrin û em herin ser elementa xwe, elementa me di nava bodyê de ev her du ne. Li vê derê margin niha 50 ye, wek ku me bi xwe diyar kiribû 50 ye. Niha ez dixwazim viya biguherînim, em wek mînak viya mezintir bikin, em dibînin ku margin zêdetir bû. Margin zêdetir bû û mesafeya di navbera du elementan de jî em dibînin ku gelek zêde bû. Yan em dixwazin kêm bikin, wek mînak em dibînin ku her du element bi hev ve zeliqîn. Em hinekî mezin bikin, bila di navbera her du elementan de hinek mesafe yan jî margin çêbibe û xuya bibe. Ez carek din dubare bikim, teksta ku li vê derê me nivîsiye, teksta ku li vê derê me nivîsiye yan jî li vê derê me nivîsiye, wek naverok tên binavkirin yan jî wek content tên binavkirin. Xeta sor ku li derdora wê me daniye wek border tên binavkirin. Ev xeta sor ku em dibînin li vê derê, ev çarçove wek border tên binavkirin yan jî wek sinor tên binavkirin û mesafeya navbera contentê û borderê wek padding tê binavkirin. Li vê derê em bibînin reng kesk e û her wisa mesafeya di navbera du elementan de jî wek margin tê binavkirin. Li vê derê dîsa em dikarin bibînin ku rengê wê porteqalî ye û mesafeya di navbera wan her du elementan de diyar dike. Ev jî dersa îro bû. Gelek spas ji bo hevrêtiya we. Eger ev vîdeo bi dilê we ne, ji kerema xwe şirove bikin, pirsê xwe binivîsin, her wisa van vîdeoyan parve bikin. Bila vîdeo bigihîjin destê kesên ku pêwîstiya wan bi van meseleyan heye.